Hêşta projê ronakî li parêzgeha Dihukê nebûye eger ku deng û rengê malîdeyên ehlî bi temamî nemînît. Ji ber lawazî û kêmiya projê ronakî li Dihukê, dîsa xelk penayê dibene ber molîdeyên ehlî, ev çende jî bûye egerê hindê ku li cihê êk pisûle, di nûke de du pisûleyên karebê bo xelkî bihên. Am ji her 40,000 îvî goyî boştir em û êk e. Me ya mewldeya berrî ji ber ta te xwe xwe nedigirt ya bê quwet bî û pare ji gelek bîn hema min de jê vekirî ez ê pîvîya am ve. Her du gelek in îmanî ne ji ber hindî min jê vekir ji ber gelekê dê min kore bijî nebî û me pare jî dibêje me bila nebit çêtir e. Moya mewlidê me nebit ya pîvîya am ve. Van ha du heyv û sê heyv maaşek ew. Eva 40 roja maaş nade vî dema biçe. Heqê ovê, heqê kerebê, heqê dikana, heqê hemî tê heno nesaxê te, în doktorê te, în seredanê te, în eva hemiyê têna bîne ema dême em nînin, nînin, nînin û heqê kerebê bîne, heqê ovê bîne, heqê molîdey bîne. Li heyva derbasbûyî, bihayê êk empêrê kareba malîdeyan li parêzgeha Dihukê 14,000 dînar bûn. Ev çende jî bûye cihê dilgiraniya xelkî, ji ber ku bihayê projê ronakî hin nebû, bihayê malîdeyan jî hate ser. Me pare nînin çunku parêt me têra me nakin. Ratibê me kêm me û me çişolê dî jî nînin. Em ê Lîbya wî ratibî heta ratib tê dê çin heqê karebê de. Bo xwe ne birin nebirin ma heke mirovî nebidê çawa de bibirin nebirin. Bes dê deyn ma gel gava ratib hat dê çime dairê dê deyn. Nahêlîn. Rewşa jiyana xelkê Dihukê gehiştiye astekê bêzarker. Ji layekî nebûna mûçe û ji layekî dîvedana bihayê du kareban ya ji hemiyê xirabtir, eger tu neçar bî parey nedey, êk ser dê kareba te birin. Sîdat Hebîb, Nûçe TV. Dihuk.